Sabaha bîstê Gulanê, artêşa Iraqê bi 15 hêzaka mezin daveje ser kampa Mexmûrê ya koçberên Bakurê Kurdistanê. Bi darê zorê û li jêr gefaçekê dixwaze têlên rêsayî li dor wê kampê biçikîne û bêhinê li wan biçikînin. Ew hewlahan rastî rikberî û li ber xwedana 10,000 niştecihên wê kampê hat û wekî xezebê bi rûyê çekên giran ên artêşa Iraqê de rawistiyan. Kurdên Bakurê Kurdistanê ku salên nodî ji ber şewtandina gundên wan ji hêla Tirkiyaya da gîrker ve koçberî Başûrê Kurdistanê bûn, îro roj xelenê kurdîtiya xwe didin. Berî niha çendîn caran balafirên Tirkiyayê ew dever bombebaran kiriye û vê carê jî Kurdekî din bi guleyên leşkerên Iraqî birîndar dibe. Kî li dû vê pêngavê ye? Li gor birêveberên kampa Mexmûrê, Bexda fermanên Enqereyê bi cih dîne û bi hevbeşiyeka veşartî hewla kuştina doza wan tê dayîn. Her wekî partî û saziyên Kurd netewên yekbûyî ku kamp li jêr ewlehiya wê ye, bi xemsarî û hevkariya di ber vî sûcî de hewanbar dikin. Şeva borî herçendî dengê birûskan bilind dibû, baran dibariya û hewa sar bû. Lê dilê Kurdên kampê sar nebû û li ser peyên xwe li hember hêza dewletê xwe bi dozê ve girê didin. Bi nêrîna te, çima artêşa Iraqê dixwaze kampa Mexmûrê dorpêç bike û kî li dû wê ye?